Bînerên hêja demê we baş be. Digel berdewamiya xwepîşandanên nerazîbûnê li Îranê û serkurtina wê ji aliyê rejîma Îranê ve karvedan li sertaserî cîhanê berdewam in. Îro Civata Ewlekariya Neteweyên Yekgirtî kom dibe li ser vê mijarê. Her wisa karvedanên Amerîka û bi taybet yê Serokê Amerîka li ser vê pirsê gelek xurt in. Ew niha birêz Silêman Keleşî çavdêrê siyasî bi me re ye. Keke Silêman gelek spas bo demê te ez diçime pisyara êkê. Rewşa niha ya xwepîşandanan û rewşa aloza hikûmeta yan jî desthilatdariya Îranê keftiye di nav de çawa ye? Careke din rêz û hurmet bo te û bo wan kesê ke me dibîstin û me dibînin. Welle rewşa Îranê rastî gelek zehmet e mirov niha bikare bêje sedî sed awa ye. Tu jî dizanî bînerê te jî dizanin ewa çar pênc roj e înterneta welat Îranê bi tewawî hatiye qutkirin. Bewê hindê temasgirtin ya irtibatgirtin li gel xelkê Îranê, navxweyê Îranê gelek gelek zehmet e, eger ez nebêjim namumkun e jî. Berê wê hindê dikarim bêjim vez gorekî wan xeberê tên û mirov dibîse dîsanê jî ew narizayetî dewam dikin, ew bêjime te protestoyê ke hem li Kurdistanê hem li sertaserê Îranê berdewam in. Li wan narizayetiya de jî melûm e gelek gelek kuştî û birîndar û girtî jî hene. Vê gavê vezeke gelek nexweş e çi li nav xwedê hikûmetê de çi li nav xelkê û hikûmetê de. Nav hikûmetê de jî gelek kes hene niha vê gavê ewanê pêş de hikûmdarê Îranê bûne ew jî narazî ne ema vê gavê dengê xwe ber vê veziyeta ke heye dernaxin. Be wê hindê aloziyê Îranê pir zor in. Hem yê navxweyê hikûmetê hem yê xelkê li gel hikûmetê. Keke Silêman eger zanyarî hebin di nav hikûmetê de bêjin alozî di nav bera kewkê de ne aliyê îslahîn û desthilata tundre ye yan jî aliyên din e di nav hikûmetê de. Mebesta min aliyên eskerî yan jî hêzên pasdaran e. Belê. Nexê ewa ke niha heta niha zelal e yanê mirov dikare bibîne ya reformxwaz e ewanê wekî bîna bêjme te serokkomarê berê Xatemî, Ruhanî û gelek hevdestê wana yê bîna Zerîf ke pêşte Wezîrê Derveyê Îranê û gelek kesên din ê. Ewan e yê lap diyar in, ne ku li nav xwe di sîstemê de jî ewan jî dost û heval û hevalbendê xwe hene. Ewan e herdik di niha li miqabilê hev de ne. Ema ber hindê niha vê gavê dengê wan dernakeve çûn herdik dizanin berjewendiyê wan a axerê de yek digirin ew jî mana vê sîstemê ye. Ne ku zor narazî ne û dengê narizayetiya wan a mirov dikare gelo aliya we bibîse. Keke Silêman hindek peyam hebîn her çend ev peyame gelek nehatiye piştrast kirin behsî hindê tête kirin diravekî mezin ji nav Îranê derketiye. Ev nîşana hindê dît ku rejîm hest dikir ku berew pêşerojekî nediyar diçe. Belê, belê niha vê gavê heta bas heye gelek heta evanê çekdarê hikûmetê vek li nav ertêşê sipayê jî narazî ne ema hela mirov nikare bi 100% evana piştrast bike. Zortir ew medyayê ke muxalifê Îranê ne ewana bas kirine ema ewke belê ez dikarim bêjim çûn dizanî sîstema Îranê û ew ew narazayetiya îro ke dest pê bû, li bo bihatiyê bû. Ema çûn xelkê Îranê dijî sîstemê ye, dijî vê rejîmê ye, vê rejîmê qebûl nake, vê sîstemê qebûl nake, li her pêşhatekê, li her egerekê digerin ke bikarin vê rejîmê pal bidin û rejîmê nav bibin. Be wê hindê li giraniyê we bo kê derê niha dibêjin merg ber dîktator û we nabûtiya wê hikûmetê dixwazin. Ber wê hindê Hemêşe ew hikûmeta mirov nikare bêje sibê ye, meheke din e, çendê din e. Ema xelkê Îranê gihîştiye axerîn asta narizayetiya xwe. Ez dibêjim Îran çiyê dinê nikare dewam bike. Baş e aliyên siyasî yên Kurda yên Kurdên Îranê bila bêjîn. Partiyên siyasî helbet xwe piştgiriya xwe diyar kirin bo xwepîşandanan. Erê nexşerêyek hene bo eger hat û her guherînek li Îranê çêbibe? Belê, bêjme te mixabinî ya bêjim bi keyfxweşiyê wê dûmayikê ki pêş de hêzê siyasiyê Kurd belav bûn, heta eger nebêjim jî dostê hebûn, dijî hebûn, ne yeketiyek çi nebû ema vê carê hedeqel navendeke diyalogê li heft hizbên Rojhelatê Kurdistanê pêk hatiye, her çawa te jî kerem kir li van narizayetiya de dengê yekparçe bo dawa li xelkê Îranê û bi taybetî Kurdistanê kirin ke mang bigirin yan îtisab bikin, dengê wan jî hate bihîstin. Belê ewana bi xwe her kesekî bêjme te Plan û bernameyê wana hene. Ema ewa ez dizanim, ewa ke ez agadar im, hêzê kurdî gihîştine wê qinaetê ke tenê hikûmet bi kurda nayê hilweşandinê ve eynî hal de kuştina kurda li bo hikûmetê gelek hêsan e. Temaşe bike nimûna wê jî heye. Eger wan çend rojê derbasbûyî de eger cemiyeta Îranê, neteweyê din ê Îranê gel Kurdan miqayisekî Kurd çendîn beraber zêde hemêşe têne kuştin, têne îdamkirin, têne zîndanîkirin. Vewêndî bi nezera min hêzê Kurdî jî ew ê baş dizanin. Heta Tehran neheje, heta Isfahan neheje, heta Meşhed neheje, Tebrêz neheje, renge eger dawayê Kurdan bikin wene hemû tiştekî jî bikin Renge hikûmet nehilûşe. Min pê we belê hêzê Kurdî bernameyê xwe hene, projeyê xwe hene ema gorekî zeman, gorekî ewkê dişine pêş. Yanê neke we her bêjin tayrê xwe mijê ya berdin wek mesela Kurdî, min pê we bi plan dişine pêş. Belê, helbet ev mijare gelek pisyarê diyê ten lê ez dixwazim pisyara min ya dawiyê li gor hindek nûçeya bitin ku dibêjin komek hêzên yan jî çekdarên Kurd wek ku ew behs dikin derbasî nav sinûrê Îranê bûne lê rêgirî li wan hatiye kirin. Ev nûçeya henê li çend aliyake ve hatiye behskirin. Cenabê te çi zanyariyên hene û her wesa aliyên siyasiyên Kurda û bi taybet evêt hêzên çekdar heyn nexşe hene ku di vî vî demî de derbasî nav xaka Îranê bibin? Ne, bi nezera min gorekê dîtina min ya ew irtibatê min ke li gel van hêzê siyasî heye eger ez nebêjim jî rojane gel van kêm û zor irtibatê min hene min pê wan nine çi hêzeke kurdî îro de hêza pêşmerge ya hêzê çekdar bişîne û behanê bide destê hikûmetê bo kuştina xelkê narazî li ser şeqama. Ema ewa ke min dizanî, min bihîstî ewa ye milîşyayê Şîe li Iraqê belke bo serkut û ve pêşgiriya xelkê derbazî aliyê Îranê dibin bikarin komeka Îranê bikin. Heta îro min Li exbara de jî bihîst ke ew hêzên Şîeyê Iraqî careke dinê tehdîd kirin eger her hêrişik li aliyê xaka Iraqê we bo ser Îranê bête kirin em ê hemû binke û mebesta wan jî Amerîka û ewane bûn em ê ewana zerbê lê din ew kirin. Bo bersiva pirsyara cenabê te ez dibêjim ew Gotegot û ewane ez nikarim piştrast bikim ve ez bawer jî nakim ke tiştekî wisa çê bibe ke hêzê kurdî niha de hêzê pêşmege û çekdar bişîne naxweyê welat. Berê Silêman Keleşî gelek spas bo cenabê te bo vê derfetê. Gelek gelek spas bo kar û xebata te. Hîwadar im rojeke xweş û geş te hebe ve eyn hal de rojê dinê de em cihê xweştir û geştir hew bibînin û gel hew qise bikin. Zor spas dikim.